Belê me careke din vegerin mijara xwe derbarê amadekariyên ku têne kirin ji bo lidarxistina Kongreyê Çarem yê ENKS'ê piştî 5 salan. Ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Birêz Tahir Hesaf endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê ku niha di bi awayekî rasterast careke din tevlî bultena Rêbaz News be. Silav û rêz Birêz Tahir. Eger tu bêhtir zanyariyan bide me, tenha çi amadekarî hatine kirin ji bo lidarxistina Kongreyê ENKS'ê û dê kengê amadekariyên we bi dawî werin? Silav rêz, dem baş. Gelek spas. Bi rastî de tev de wek bêjê hûn di sûret de ne ino dema dawî de biryara Encumena Niştimanî Kurdî divê ev kongrê çaremîn a Encumena Niştimanî Kurdî divê bê daxistin. Rastî tedî ev 5 sal li ser mesela kongrê çêbû û nehat amadekirin. Ew jî bi sebeba 2017 wexta bixwestin ku kongrê çara çêkin lê mixabin PYD nehişt ku ew kongir bi ser keviye. Ê dawî de ino ev encûmen divê vê meheta hanê divê pêk bîne. Di rastî de hûn tev dizanin Partiyê Encûmena Niştimanî Kurdî hatin Hewlêrê û li Hewlêrê ew tefahumatên çêbûn di niqeba partiya de û ew tefahumat hatin Qamişlo û di tefahumatê wan de ketin civata Encûmena Niştimanî Kurdî û li piranî li ser va tefahumata sekinî û got teva bi hev re got vê ev kongrê çaremîn pêk bê. Di rojê piştî civatê de komît hatin amadekirin û ewa komîta ji bo hilbijartina kesên serbixwe û ev hilbijartin bi dawî bû, du roja dawî bû gîjva hilbijartina got an qunaxa di dua got ana em bikin wek hûn tev dijî zanin wê 10 kesê ev ê akademî. Ku em karibin wa derbas kin Encûmena Niştimanî Kurdî ku sibê rolik pir mezin bilîzin û tiştê gihînî ku îro li herêmê çêdibe ku em karibin tevr bi hevdû re vê qonaxa zehmetî qonaxek gelekî miletê me pê têşê ku em karibin di vî mutemerî de tiştna ji wa re pêk bînin. Belê. Birêz Tahir wate dê kengî amadekarîn we bi dawî werin û tu rojek hatiye destnîşankirin ji bo lidarxistina kongrê ENKS'ê? Heta ana heta îro tê roj nehatî naskirin ino welay filan rojê kongir pêk bê bes kar jêr dibin yanî tu hûn tev dizanin yanî mesela roja wê û mesela ciyê wê na ev jî cihê tenê metirsînekê ye yani em ditirsin bê filan rojê em tirsin wek dibêjê dîsa nerersif em vî tiştî na heta roja ku em ke me hemû tiştê xwe rast kir û me serkevtî kir di wê çaxê de em karin berî wê na bi 48 saeta be bi 72 saeta be em karibin Va kesê ku hatin hilbijartin em wana tev de amade bikin vî kongrê. Bes heta vê kêlîkê jî hîn tê wext û cî nehatî xuyakirin. Belê. Birêz Tahir derbarê çaksazî yan jî islahatê ku biryara were kirin di ENKS'ê de çi ne? Tiştek girîng Di vî kongrê de baweriya min de gerek em pênc teqîma xwe pênc salê giçûyî bikin. Çi îxfaqat bin, çi serkeftin bin, divê va tişta tev de em beyayn îtîbar bistînin. Divê di ku de em şikestinê divê em wêna bînin ser xetê rast bikin. Tiştê ku me bi ser xistine divê em wêna xurtir bikin yanî. Ana dê qonaxê gelekî me tev dizanin mesela îro Sûrî di rolek din de dewe. Ev ne wek feradan berî 5 sal e. Mesela hûn tev dizanin muarada ne ew muarada berî 5 sal e. Îro hûn tev dizanin şerê Karibe şerê cîhanî çêdibe li herêma tevî yanî mesela tu zanî şerê Ukrayna û Rûsya û û mesela şer di vir de hîn heta û şer mesela Iraqê mesela tiştek bi hevdû girêdaye. Ve di baweriya min de encûmenê jê tê xwestin di rolek pir giran ser bisekine û va kiryarê ku çêbûne di xilala vê fitreyê de jî divê em hemû tiştî bi eyn îtîbar bibin ku em li ser bisekinin. Û ger fî hal ke em li ser nesekinin rastî wê di rolek nexweş de derbas bin. Çûn tev dizanin îro meclis di terehulê de ye, meclis îro alem gaznajê dikin, meclis îro gerek ji wilo xurttir baya, meclis bi rolek di nav miletê xwe de gerek gelekî kar bikiraya. Lê mixabin ev tiştê han çênebû. Bes îrojê bê di kongir de Ev tiştê han baweriya min de gerek heme em li ser bisekinin û em çilo karibin va pirsgirêka li pêşiya vî kongirêrîn û em kongirê xwe bikin kongirkî rastî jî niştimanî kurdî û miletê kurd li Sûrî û xasete alîgeriyê vê encûmena niştimanî kurdî û dîsa vegerin li dora wê bo em karibin tişkî ji miletê xwe re bikin. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Tahir Hesaf, endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê li ser beşdarbûna te û zanyariyên ku te dane me.